Babetekê diyê giring ku ji bilî harîkarî têne pêşkêşkirin peydakirina nanê rojane ye ku di nava vê rewşa aloz de yanî her kes kasibkar, her kes taybetî jî li ser karê xwe ye, taybetî jî ya ji hemî giringtir karê rojane ku xelkî pêtivî bi nan û ava heye ev ça ev kar çawa tête kirin taybetî jî ez ê vê pirsê hindek li ser rawestim birêz Samî Xelîl berpirsê firnê li Qamişlo li Rojavayê Kurdistanê digel me de mamosta Samî tu gelek gelek xêr hatî. Te nanek ji me re neyîna. Me têşt û firavîn nexwaniye tu ya va nanek te îna va. Xweyê her bijî tu gelek gelek xêr hatî. Yek ji babetên giring û peydakirina nanî ez destpêkê bo koçbera behs bikim. Dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî êmaje pindê kiriye digel we danûstandinan dane firnekê taybet amade bikin ar û her tiştê pêtivî bikin pêşkêşî we bikin hîn nanî hazir bikin yekser bidine xelkê koçber û evêt rewşa aloz da jiyana xwe derbas bikin. Hîn gehiştine çi rêkeftinekê kengî hîn dê vî karî dest pê bikin? Spas. Birate me destpêkê de em bêjin destpêka va êrîşê ser herêmê me weke firnê taybet, firna şemis taybet me rojane 12 heya 14 hezar rabteyê nan me kar tanî. Pêşî van êrîşa û rewşê xerab bû, penaber zor hatin. Me hişt mesela me çi nacê xwe zêde kiriye giya heya 20 22 hezar rabte rojane em bi kar tînin. Lê ke ew dibêje karkerê me pirê wana ereb bûn. Ew jî şiva êrîşa çûne cihê xwe me zehmetî pir dotin. Wiha me gotin bo alîkariyê em vanan geha Yani bes mamosta Samî ez wê bes nuqte kir ser biwestim. Xelkê erebê ku li defa kar dikir piştî van hêrişa ew çûne navçeyên xwe kî tu bêjî hema ji vî alî jî ve xiyanetir xelkê we. Berê kir. An ne? Berê rast erê xiyanetek zor e ne bes e. Erê xiyanet zor e cab karê xwe cab di vê rewşa xerab de û bê pêwîstiya nan heye û koçber gelek hatine yanî xem şûne bera li gor rojane 20,000 rebte û me nikarîbû têra xelkê jî bide wana. Û nûke çend tête hazir kirin? Aneke fê jî piştî çûna wana aneke çend firnê taybet hene ew nangehê taybet li Qamişlo hene û di duê ê rêveberiyê hene bi kar tînin lê nan zor ji bo pêwîstê pêwîstiya nan zor heye ji bo van xelkê me yê hatine ê koçber. Lê ev di asteng astengiya jê wek me got ev xelkê karkerê cem me ê ereb in çûnin yek a dua pêwîstiya erban erban me pir kêm ketiye. Fe em hêviya neka ku erban me derbas kin yanî du roj sê roj eger erban neyê me re em ê rawistin firnê ew nangehê me yê rawistin. Yanî pêtiviya we nûke bi çi tiştî heye? Bê bu arvan heye, ervan zor heye û karker em ê pêda bikin bes ervan zor heye. Ervan û xemîre xwe ew bo karê nan tînin. Sotemeniyê Ev daxwaziya pêşkêşî dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî kiriye zûtirîn dem ev pirse digel we harîkar bin çareser bikin. Demek hinekê bes em bi hêvînek ku dibêje em li hêvînek ew berdewam bike yanî wecê alîkarî bikin ji bo ev nangehana karibin karê xwe berdewam bikin û vî nanî bike yanî biçak bikin ji bo va xelkê hatine û ji bo xelkê miletê me yê vê de jî yanî ew erban piştrastbûnekê din e xelkî peydakirina nanî de pirsgirêk çênabe firin hemî karê xwe dikin. Hemî karê xwe dikin yani kakê bes hûn wê pirsgirêk çêbe bes erban yanî nemayê zor roj du roj sê roj erban namîne. Hêvîdarên dengê we bigihete aliyên berpirsê rêveberê xwe jî dezgehê Xêrxwaziyê Barzanî bi zêtirîn dem ev pirse çareser bikin. Mamosta Samî tu gelek gelek xêr hatî. Medyayê torê medyayê dikin ê Kurdistanê û xelkê başûrê Kurdistanê û hikûmet em zor bejna xwe ji war tewîn û rêz û silav ji we re û ji we Erkê me ye û erkê her kesî ye taybetî ji vê rewşa aloz de pêk ve bibî. Biratiya kin gel birayê xwe derketin. Gelek gelek spas bo mamosta Samî. Gelek gelek bi xêr hatî. Her bijî.